Belê temaşevanên me ji xwe aniha jî em li gel projeyekî din in yê xwendekarên Zanîngeha Rojavan ku ew jî bi xwe wekî Benga Tovan tê naskirin. Îro te û çend kesan û ev proje çêkiriye û armanc jê çi ye? Me destpêkê de me û şeş keçikan me şeş xwendekaran me ev proje hilbijart. Projeya me armanca wê na ku ji bo ji bo parastina va tovan ji tunebûnê ji tunebûna wê û ji bo naskirina navê wênî kurdî û navê wênî zanistî. Ji ber ku me gorî me nivîsandiye me bi sê zimana daniye. Zimanê wênî zanistî û yê kurdî û yê erebî. Û ji bo ku ji bo her xwendekarek yanî xwendekarên ku nû tevlî bibin zanîngeha bên tevlî çandiniyê bibin nas bikin bê her tovek awayê wê na û navê wê çawa ne. Îro hestên te çi ne te projeyekê bi vî awayî di nava zanîngeheke kurdî de çêkiriye? Rastî gelek tiştekî xweş e ji ber ku hin jê li tiştek girêdayî beşê min e, hin jî tiştekî girêdayî zimanê min e, zimanê dayika min e ku ez ez tê de navê 102 du tovan cûre tov ez pêşniyar dikim û ku bi navê kurdî jî hatiye belakirin. Spas bo te û serkeftin be. Sax be serçava.